Rewşa Sûriya cerkî şoreşê dest pê kiriye. Gelek guhêrandin çêdibine, gelek tişt çêdibine. Wa tiştê çêdibên em bi erebî dibên îfrazatê şoreşê ne, îfrazatê hebûna rejîma Esed in. Rejîma Esed gelek tişt li Sûriyê xerab kirin. Yek ji wan xerabiyan Sûriya hêdî hêdî di ser erdê, di meydanê de ji hevdi ketiye. Hîro pir cî hene di bin destê DAIŞ de ne, IŞID de ne. Pir cî hene bin destê Partiyê PYD de ne, mentiqê Kurdan, herêmê Kurdan. Herêmê Kurdan tê de sê kanton çêbûne, Kantona Cizîrê, Kantona Kobanî, Kantona Efrînê. Va her sê kantona şûnê xelkê xwe re heval kin, partiyan bi xwe re heval kin, xelkê sivîl bi xwe re heval kin. Di Apociya em dibên PYD. PYD bi xwe beşek ji pkk ye. Pkk PYD çêkiriye. PYD dibê em hene û xêncê me kesek tune ye. Yanî va kontona wek Be'siyan hikûmeta Sûriyê çareser dikirin, wek Şûiyan li Sovyet Partiya Şûî Komunîst îdare dikir, Qezafî li Lîbya dikir. Wana jî her tiştî bi kêfê xwe dikin. Kanton bi rêveberiya PYD'ê ye û ê dor PYD'ê re darin têne. Û kesê din jî gişkî jê dûr xistin, gelek ji wana kirine hepsan, hinek muhacir bûn, penaber bûn ji ber wana, hinek jî kuştin, hinek hatine kuştin. Yanî hîro kantonek em bên bi taybetî ser kantona Kobanê bêtibar ez ji wê derê me tiştê lê dibe, hîro tiştê li wê dibe dibe yanî berhema va siyaseta çewtin, siyaseta xelet in. Ne rast. Siyasetek ne rast çêdikirin, siyaseta ne rast em hîro di vê rê re deristin. Em gî bûne penaber hatine vê derê ser hesabî 500,000 kesî Kobanê ji pê 500,000î ez kanim ji te re bibêjim 50,000 kes li Kobanê nemaye û nûçeyên xeberan dibêjin dibê 70,000 ge dibê 100,000 ge dibê 150,000 derbas ser vir bîye na 100,000 bîtir, 200,000î bîtir derbas bîye û 400,000, 300,000î mayî jî ew gîdî li ser sînorê ne di ortê şivê hêsin da, şivê hêsin û bomban da ne. Yanî hikûmeta Tirkiyê ku ji wana re hinekî fersendekî dîn bide, wê hîn zûtir werin derbas bine û xelk gişkî li sînore xelk ne li Kobanî ye. Kobanî kes tune. Wana kantona xwe kirine yanî di bin du tiştan de dixwazin modeleke Sovyetî, Çînî ya ji komûnîstê klasîkî çê bikin ku wek xwe û nefesa xwe jî têkin. Va va komînê ku yanî kantonê çê dibine nêvê xwe kantonê miletên demokrat in bes a rastî miletên ku Kurd bin xeyrî Kurdan bin di bin rêveberiya PYD de be û PYD çêkirina PKK ye. Di bin awan de be. Yanî em kanin bibêjin fotokopyeke şaş e ji tiştê li dinyayê dibe. Fotokopyeke ne zelal e, sexte ye, lekê ye. Kanton ne rast e. A niha jî mafya kantonan îdare dike, mafya di bin siya PYD de Ergenekon çêdike. Goreyî ku ew dixwaze, goreyî berjewendiya wan dixwaze, goreyî yanî şixulê mafya dikine. Petrolê difiroşine ewana ne. Şixulê çekan çekan tînine ewana ne. Heşîşê tişîne derva se derva dikine efyonê ewana ne. Ne ne efyon heşîş hûn dibê heşîş. Heşê heşîşê diçin. Yanî wextê alîkariyê ji rejîma Esed distînine ewana ne. Wextê bi kesî re didine distînine tê li vê derê bi serokê îstîxbarata Tirkê Fîdan Fîdan çî ke navî? Heqan Fîdan re rûdinine di ji xwe re heq dikine û ku em têne vê derê li nexweşxanekê xwe îlac dikine dibê wan Erdoganî ne we pere çûne ji wir ristandine. Wanî dibêjin. Yanî kesî baweriya xwe bi vê kantonan tune ye. Îdara kantonê tune ji ber ku kanton tiştek ji xelkê re nake. Siyaseta pkk ye, tiştê ku pkk li vê derê çend salan berê sînaryoyê li vê derê meşandî, 4000 gund xirabe bû, 7 milyon Kurd penaber bû çû metropolan, li wê derê asîmîlasyon bûn. Li Kobanê kî ne bi wan re bê, dibê derkeve derve ya bê girtin. Yanî DAIŞ bi xwe tefsîra wan ji Îslamê re tefsîreke tundure ye, şaş e. Îslam ne wek tefsîra wan ye, ne wek tiştê ew li ser erdê dikin e. Îslam şûra tê de heye, mehkeme tê de hene, heqî tê de heye, rehm tê de heye, însaf tê de heye, meşûre tê de heye, şîret tê de heye. Innema dînu, innema dînu, dînu nesîha. Yanî nesîhetan li xelkê bike, şêwra li xelkê bike. Yanî va DAIŞa tefsîra wan tefsîreke tundure ye ji Îslamê re. Yanî ayetê hane tewre, tundure û gelek tişt hene jî bi xwe tefsîr kirine, tefsîreke şaş e. Zate ew tiştê li Şengalê bû metirsiyeke pir e mezin bi xelkê me yê Kobanê re çêkir ku em di vir re derketine. Yanî ku em bimane jî wê tiştê wek Şengalê bî li me jî bibaye. Zatê ê li pê me hinek mane, li wana jî were. Hinek kuştine, hinek jî rivandine, malê xelkê gî talan kirine, xwarinî xelkê xirabe kirine. Belkî siyaseta apociyan e çewt a ne rast, ne durist, hîro ew jî xizmete vê dike ye. Ji ber ku PYD gelek ciyan xeberên ne rast bela dikin, dibê DAIŞ gihîştê filan derê, filan derê ye, belkî DAIŞ hîn 10 kîlometran ji wir dûr e, lê va dêlînê metirsî bi xelkê re çêbe, welatê xwe biterkînin û baz din. Bi nêvî kurdayetiyê vî tiştî dikine. Esed naxwaze herêmên kurdî serbixwe bibin, xweş bibin, li pêş kevin, alîkarî wan re dike ye. Belkî îstixbaratê gelek diwelan di pişt DAIŞ dane, IŞID dane, wana dişînê ser Kurdan. Ji bo berjewendiya xwe. Hîro di vê êrişê de xuya bû gelek kesê wan hane çek ji wan re rakirin ji bo berjewendiya xwe jê faydeyê bînîn, bînî çêlekeke xweşdoş, şîr jê xwar, xwar, xwar qediya şinda hîro gelek ji wana yanî şûna xwe diterkîne û dirivine û pir ji wana jî ku şer dikine bi can û bên xwe danêkiye cebilxane ji wan re nin. Yanî hîro 500,000 însan di herêma Kobanê de be, ji wî pênc hezarî 40,000 kes nemayî ye. Demê Kurdistana Iraqê DAIŞ êrişe Kurdistana Iraqê kir, êrişe Mûsilê kir, zor gihîşte Kurdan, çûne gihîştine Mexmûrê, Şengalê, penaber çêbûn. Dinyayê de sed dewletî bi hevdu re got em amade ne alîkariyê bi bêşmergan din ji ber ku baweriya xwe bêşmergan hene. Baweriya xwe bêşmergan hene, bi siyaseta Partiyê Kurdê Kurdistana Iraqê hene, siyaseteke durist e, siyaseteke rast e, di hundir hemahengiyeke di welî de. Hîro kes li bangê Kobanê nêye. Tiştê li Kobanê dibê tiştê li Iraqê bî ne hindiktir e, ne qolaytir e, trajîkîtir e û kesek li bangê nêye. Ne Serok Barzanî, ne ji kesî ji dinyayê naxwazin, yanî dibê em Superman in, yanî kes wek me tune ye, em ê ji xwe re çêkine. Dibê partiyekî tenê bê, wek komûnîstê Sovyetê, wek Be'siyê Sûriyê, wek Be'siyê Iraqê, wek Qezafî dixwazin hizbê partiyê bi tenê bê. Partiyê pêşverû ye, bi tenê ye, yanî pêşkêş kes wek wan tune. Superman in yanî. Supermanan jî tu dizanî di dinyayê de, di waqe de, reel de cihê Supermanan tune. Superman nema hebin, di çîrokan de Superman hene. Yanî va serê wan de tu caran naxwazin kes wan re heval bê. Yanî bêtir zate bi vê siyasetê xizmeta dijminê Kurdan dikin û Kurd penaber kirin, Kurd kuştin, Kurd yanî gelek êşandin. Medyayê wan a, rojnameyê wan a ê partiyekî ne. Propagandê ji partiya re dikin ser bingeheke nedirist. Yanî bêşmerge ne riviyan digot bêşmerge riviyan e. Yanî belkî hinekan xerabî kiribe, hinek tirsok bin, hinek çûbin, lê ne gişkî mana xwe çûne, divê emir ji wan re hebe şinda vegerin binêre. Kobanî herê. Kobanê li çûnê ye. Yanî va va kara dimeşe ye, Kobanê li çûnê ye. Wê pê re Cezîrê bê, pê Cezîrê re wê Efrîn bê, pê re wê Kurdistanê Iraqê bê, bes nikanin. Vaya gotina propaganda partiyê wî ye. Tu va xortana dikê bişînî şer e, bê perwerde, Bê sîleh, bê tiştek, tik mana xwe ke wana bişînê kuştinê ye, pê re tê cenazeyê wan re rakî bê şehîd namrê, ew jî propaganda ye. Yanî hîro Kobanê ew siyaseta çewt e, ne durist e ku Apocan dikirî, em di vê rê re derxistin, yanî vaya zû perispa nabe, zû pîne nabe, dibe em li vê derê hîro di Rewşa heyî de em kanin alîkariyê bi hev de re bikin. Dixwazim bibêjim bi lez ez dixwazim em kurd gişkî li hev dibin ku em ne ne wek hev dibin jî dibe em li hev dibin. Em alîkariya xelkê xwe yî Kobanê bikin bi lez.